Êvar baş temaşevanên birêz Lava Ebdo me xelekeke nû ji bernama şirove ji we re pêşkêş dikim û ku her car di bernama şirove demê ronahiyê bixin ser giringtirîn bûyerên heftiyê ji diyarkirina bûyeran dest pê dikin. Li ser asta Rojavayê Kurdistanê ji civînên amadekarî ji bo destpêkirina danûstandinên Kurdî-Kurdî dest pê dikin. Piştî pênc heyvan ji rawestandina danûstandinên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê navbera her du aliyên danûstandkar Careke din civînên amadekariyê ji bo dubare destpêkirina danûstandinan navbera ENKS û PNK'ê de bi amadebûna şandeyê Emerîkî yê taybet bo danûstandinan hate kirin ku di du civînên cuda de Dîvîd Bronstein şandeyê Emerîkî yê taybet bo danûstandinên Kurdî li gel ENKS û hem jî li gel PDK yan jî em bêjin PNK'ê civiyabû. Tê de aliyê gerentor, cidiyet û rojbûna welatê Emerîka ji bo serkeftina danûstandinên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê nîşan dabû. Heta niha nehatiye diyarkirin ku di çi demekê de danûstandin careke din di navbera ENKS û PNK'ê de li Rojavayê Kurdistanê wê dest pê bikin. Bûyera duwê jî li ser desteserkirina malbatan weke rehîne ji aliyê QSD'ê ve li Rojavayê Kurdistanê ye. Di hûrguliyan de niha li navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê diyardeyek nû belav bûye. Ew jî desteserkirina welatiyên Kurd e weke rehîne ji aliyê desthilat ve li Rojavayê Kurdistanê. Wekû nimûne eger em bêjin beriya du mehan du malbatên Kurd ku her du jî xelkên Kobanê ne ji aliyê Qesedê ve weke rehîne hatine desteserkirin nav wan endaman de endamên her du malbatên desteserkirî jin, Zarokên biçûk, kesên bi temen û nexweş jî hene. Sedema desteserkirina her du malbatên Kurd ji aliyê Qesedê ve ew e ku kurên her du malbatan beriya niha di nava maliya Qesedê de kar dikirin, piştî cudabûna wan ji Qesedê endamên her du malbatên Kurd desteser kirin yan jî Qesedê ew desteser kirin. Li hember serbestberdana wan endaman Qesedê daxwaza xweradestkirina her du kesan kirine. Ji wê demê ve û heta niha wate ev e du meh çêbûne, endamên her du malbatan di zindanên Qesedê de ne û heta niha jî nehatine serbest berdan. Siyem bûyer jî derbarê şêwexistina rastiyên raperîna 12 Adarê ji aliyê Mezlûm Ebdê, Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk e di Hurguliyan de. Raperîna Rojavayê Kurdistanê ji tevaya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê diyar e ku tu aliyekî siyasî rol di destpêkirina raperîna azad yan jî 12 Adarê de nedîtiye. Niha û piştî derbasbûna 17 salan li ser raperînê Mezlûm Ebdê Fermandarê Giştî yê Qesedê Hewla şêwexistina rastiyan dide û dibêje, Raperîna 12 Adarê destpêka ku nav lê dike şoreşa PYD'ê bû ku di sala 2012 an de. Dibêje jî derencama raperîna 12 Adarê şoreşa PYD'ê bû ku encamên wê rêveberiyek xweser hate encamdan. Li ser asta Sûriyê jî radiwestin, ew jî sebaretî dehemîn salvegera destpêkirina şoreşa Sûriyê ye. Hurguliyan de. Doh dehemîn salvegera destpêkirina şoreşa Sûriyê bû ku beriya deh salan gelê Sûriyê li dijî rejîma Esed ya diktator şoreş kir. Bi mebesta herifandina rejîma Esed ya diktator û sitemkar ew jî ta ku bi rûmet û azadiyê şad bibe. Piştî derbasbûna deh salan ji şoreşê hîna gelên Sûriyê li dûv azadî û rûmetê digere. Piştî ku şoreşa Sûriyê dest pê kir, Gelek welatan destwerdan di Sûriyê de kirin. Di encamê de Sûriyê li ser çend hejmûnekî hate dabeşkirin. Ji dema ku şoreşa Sûriyê dest pê kiriye û heta weke îro bêhtir ji nîvê gelê Sûriyê koçber û derbeder bûne, bêhtir ji 500,000 kesî jî hatine kuştin û binçavkirin. Tevaya aliyên ku destwerdanê di Sûriyê de dikin binpêkirin derheqê mafên gelê Kurd gelê Sûriyê bi giştî de encam dane. Ji bo çareserkirina krîza Sûriyê jî eger em li ser rawestin çendîn biryar hatine dan weke biryara navdewletî ya 2254 biryara hatiye dan ku distûreke nû ji bo Sûriyê were dayîn, hilbijartinên şefaf werine encamdan. Lê yek ji wan biryarên navdewletî derbarî çareserkirina Sûriyê piştî derbasbûna deh salan ji şoreşê neketiye warê bicîkirinê de. Temaşevanên birêz ev in giringtirîn bûyerên heftiyê. Di vê xelekê de me ji wer hilbijartine zê li gel mêvanê xwe gotobêj bikim, navbireke kurt û careke din li we vedikerim. Careke din dem baş temaşevanên birêz niha jê me dest bi guftûgoyê bikin li gel mêvanê xwe birêz Nûrî Birîm û endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya niha li stûdyo li gel min e. Bi xêr hatina birêz Nûrî dikim. Birêz Nûrî hevdema te baş be. Spas. Em ê ji yekem bûyer dest pê bikin ew jî civînên amadekariyê ji bo dubare destpêkirina danûstandinên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di navbera her du aliyên danûstandkar ENKS û PYNK. Ev pênc meh çêbûne, danûsandin li Rojavayê Kurdistanê hatina rawestandin. Du meh çêbûne, civînên amadekarî ji bo dubarekirina destpêkirina danûsandinan tê kirin. Yanî sedem çi ne ku civînên amadekarî hiv qeysî dirêj kin li gorî nerîna te? Wê kengî ev civînên amadekarî bi dawî werin? Spas bo telefizyona we ku bi rastî yanî hefte bi hefte Me beşdar dikê da ku em pêkva bûyerên heftê şirove bikin. Belê. Dîsa ez tekîd dikim tiştê ku em li vêrê dikin şirove ye ne helwêsta siyasî ye. Belê. Bi nisbet ew mijarê danûstandinê navberê ENKS û PYD yanî bi rastî gelek gelek kompleks bûye, mueqed bûye. Evê ku pênc heyvin danûstandin rawestîne. Ew bi xwe ew bi xwe ne yanî her du sê meha carekê êktir dibînin. Ne ku danûstandinekî yewmî ye û li ser dadinişin û mijar û nizanim çi ye. Ev rawestandina tevî hewldanên Emerîka ew Rûniştinên bi ENKS'ê re dikê, şandê Emerîka, yan jî rûniştinên ku PYD re dikê, Emerîka ji ev qas dûrî, ev qas emyal de hatî vêrê û îhtîmam bikê bi nav mala kurdî û bêjê gereke helwêsta kurdî yek bê û evê ku ENKS û PYD nikanibin berdewam kin di wa guftûgoyê de, Tevî ku her du terefa erê kirî li ser helwêsta siyasî. Tê wa wateyê ku nakokî hene û ew nakokî ne wek xelk na carê derdikevin ser televîzyona dibêje bila enekese were, bila guftugoya hazir bê û çi nakokî nînin û bila ew xîlafatna tecawiz bibe. Baş em dixwazin ti sedemên ku dibine rêgir li pêşiya dubare destpêkirina dan û standina çimer bide diyarkirin. Sedem çi ne heta ku ev civînên amadekarî hiv qeysî dirêj dikin? Ê ê yanî ez dibêjim terefik PYD gelek nakokiya tîne meydanê. Gelek astenga dike. Bo nimûne her her wextê ku berpirsyarekî wan derdikeve ser televîzyonê ji bîr dike ku ew ene kesê xerîk in bibin şirîk. Ji bîr dike ku ew ene kesê guftûgoyekê dikin. Tiştê xwe dibêjin. Evana yanî her tiştê xwe dibêjin. Bo nimûne yek derdikeve dibêje eger em bi enekese re bikin em îxanetê bi heqê şehîda dikin. Yek derdikeve dibêje ew leşkerê roj evana çete ne, evana murtezeq in. Yanî rojekê ji roja enekesê çi tiştî xelet Tiştê xelat li ser PYD nekirî, rojekê ji roja enekesê baregak PYD nesotandî, neşewtandî, barekak PYD têk nedayî, rojekê ji roja enekesê kesekî kurd negirtî yan çalakvanekî PYD negirtî, belam PYD rojane çalakvaniyê me digirê, xelkê me yî sivîl digirê, yanî bi rastî roja merasîmên Koçbarkirina Berzaniyê Nemir gelek hevalên me li Cezîrê bin çav yanî bin çav kirin û girtin û sedem gotî welahî tu bêjer bû. Erîf Hevê kengî li welata bêjerek tê girtin yan pêşkêşvanekî fîstevalekê tê girtin. Yanî bawer bike ev kiryarî ku ev dikin Ev dibin rêgir li ber dubare destpêkirina dan û standina? Ne tenê rêgir in, yanî lewa ne ye têk bidin, ji bin de hilweşînin. Ji nav birina dan û standina. Tabî eva eva jî Baş bi van bi van cûrê kiryaran, binpêkirinan, astengiyan ku dirûz dikin te destpêka axiftina xwe de te got dan û standin gelekî aloz bûye, eqidiye. Bi nerîna te eger heye ku yanî tevî ku ev du meh çêbûne, civînên amadekariyê dest pê kirine, ew jî bi gerentiya Amerîkan jî aliyê gerentor ew jî Amerîka ye. Wê eger heye ku danûstandin ji nû re. Careke din dest pê bikin? Bawer bike, bawer bike li du tişta mayî. Belê. Yek li ser Amerîka mayî eger cedî bê û rast gerentor bê. Eger Amerîka cedî bê di nav krîza Sûrî de û bi taybetî li Rojhilatî Ferat û bi taybetî hez dike nav mala Kurdî bike yek Amerîka kanî tiştekî bike eger bixwazî bike. Xêr. Tenha ne cidî ye li gor axaftina te. Ne bes ne cidî ye Amerîka bi xwe dibêjin dibêjin ê me em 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 ne gerentor in em wesît in em tînin ser hev em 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 ne damên in. Yani wextê Amerîka. Ser axaftina te Serokê Şanda Danûstandkar ya ENKS'ê Birêz Mihemed Îsmaîl gelek caran dibêje li ser ragihandinê divê Amerîka aliyê gerentor û serpirişt di heman demê de. Hine serpereştî dikê, sponseriyê dikê, belam damin damanê eger eger Amerîka damin ba û eger Amerîka cedî ba û eger Amerîka fi'len rêk û pê niha zû da nav mala Kurdî bikira yak bîmen hedar. Yê hazir nebe hazir nabe. Amerîka ye ew dewletek mezin e. Li te nasebrê heta wellahî filan mesûla razî bibe eceb Filan razî ye yan filan ne. Na na ne li wê mayî ne ew yek. Du yanî min got li ser Amerîka mayî. Cediyetê Amerîkana. Û me da garanturê wan û demanê wan. Du. Yek. Du li ser PYD mayî. Heta PYD ji PKK cuda nebe siyasî yen û tenzîmî yen. Heta PYD û telîmatê xwe her ji wêrê madam dibê PKK nahêlê nav mala Kurdî Rojavayê Kurdistan bibe yek û nahêlê PYD û ENKS'ê bi rê kevin û yekî di terefkî din nîzam her kî dibînê rejîma Esed jî her kî dibînê yanî me got yek Amerîkayê du mewqifê PYD ye sê rejîma Esed li Şamê her kî dibînê ku Amerîka cedî ye û navberê ENKS'ê û PYD tiştek wê bibe wê dawa li Rûsya bike ba şandekî qeseda werê û qesedaya herê Şamê û û guftûgû yanî gelek yarî zan gelek Fakterên erqelê guftûguwa ala kurdî ala esas kurdî. Lê ez dixwazim ser axaftina te li ser cidiyeta Amerîka ji bo serkeftina dan û sandinan li Rojavayê Kurdistanê di dawîn civîna xwe de yan jî wekû min got pêş hefteyekê şandeyê Amerîkayê taybet bi dan û sandinên kurdî Du civînên cuda hem li gel ENKS û hem li gel PNK'ê civiya bû tê de behsa em bêjin serkeftin yanî çawaniya serkeftina danûstandinê dikir. Her wiha helwêsta welatê xwe yanî cidiyet û rûjdbûna Amerîka ji bo serkeftina danûstandinan nîşan da. Yanî ev çi wateyekê dide? Nayê wateyê ku vê carê Amerîka cidî ye ku danûstandin bigihê. Erê ka result çi ne, netayîc çi ne? Berhem. Kengî em ê bêjin Amerîka cedî ye? Kengî em ê bêjin PYD beryara xwe serbixwe ye? Wextê guftûgo li ser erdê pêngav hebin û pêş de here. Heta pêngavên aktîv, heta guftûgoa kurdî kurdî li Cezîrê aktîv nebe, heta aktîv nebe mana xwe Amerîka jî ne cedî ne û PYD jî ne serbixwe ye. Tesîrê Qendîlê jî lê heye û tesîrê Şamê jî lê heye. Baş, li ser dirêjkirina civînên amadekariyê ji bo destpêkirina danûstandinan birêz Brîmo, yanî dema ku yanî vegerin destpêka danûstandinan, dema ku danûstandin dest pê kirin, hevtêgihiştinek siyasî çêbû li ser çend xalekî li hev kirin her du aliyên kurdî, yanî em bêjin xelk gelekî geşbîn bûn, xelk Gihiştibûn wê baweriyê ku nakokî di navbera her du aliyan de nebe, bi hev re navçeyên kurdî birêve bibin, bigihêjin rêkeftinek giştî. Lê bi dirêjkirina dan û standinan em bêjin hindek bawerî li cem xelkê kêm bû. Bi nerîna te yanî baweriya kurdan bi dan û standinan maye bi dirêjkirina em bêjin civînên amadekariyê ku heta niha dan her du aliyên kurdî negihiştine tu derencamekî û Ev dirêjkirin çi bandor li ser civaka kurdî bi giştî kir? Ka em rengekî dî ew. Yanî eger rewşa xelkê Sûriye bi am û rewşa xelkê kurd bi taybetî rewşek baş ba, jiyana xelkê baş ba, dolar bi ser çar hezarî neketa, tişt kelûpel erzan bana, yanî wext bi xelkê Sûriye û kurda re heba, bila. Gemeyî wext bata kirin. Bila Amerîka bi wextê bilîsta, bila PYD bi wextê. Bes xelkê Sûriye bi am, xelkê Kurd li Rojavayê Kurdistan de asteng nade, asteng. Astengê gelek astengên ekonomî, astengên meîşî jiyanê, astengên siyasî, kes nizanê berê Kurda ku daye va bazara Efrînê bû û çû xelas û yanî tiştek bû ba sere serê kaniyê yanî yanî gelek proje li meydanê hene û wextê Kurda gelek teng e. Evê ku dirêj dikin heta ji yektir tê bigên eva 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 ne cediyet e. Ne cediyetê Emrîkan e û ne cediyetê PYD e. Yan jî ê ê Emrîkan a bi serê xwe ye, planik xwe heye ka binê çi serê wan de bes yê evê dî PYD evê ku ele esas pêk va ê me guftûgoyê dikin vana ne bi serê xwe ne. Tê we ekîd e. Vana gelek cara bo nimûne meselan carê hilbijartinê parlemana Sûriyê dibû. Li Efrînê û li Cezîrê du du qeware hebûn, du qayme hebûn, du kutle hebûn. Guftûgo me dikir û yallah ha û ala esas em û PYD bi hev re dakevin întîxabata û em ê hilbijartin. Tu Tevgera siyasî Kurdî mijûl dikirin, mijûl dikirin dawiyê digot wellahî em rê nekevin. Aniha, aniha ez ditirsim. Ez ditirsim wek şirovekarekî siyasî ne wek endamekî serkirdayetî partî. Ez ditirsim dîsa PYD me mijûl dike. Ka me ji kê re mijûl dike? Ka ji berjewendiyê rejîmê re me mijûl dike, ji berwendiyê berjewendiyê P yanî dîsan cada Kurdî mijûl dike. Slogan û dirûşmin gewre terih dike, cada Kurdî mijûl dike, enekesê mijûl dike, nakokiyê navberê enekesê û opozisyona Sûrî. Wextê yek bixwaze te mijûl bike berjewendîn xwe hene. Ango em mero ji wan bipirsê ka berjewendiyê we çi ne we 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 ev cada Kurdî ji 2012 de û heta niha we mijûl kirî bi projak projak ez hez dikim Di vir de hema hema pênc deqe wext bibim. Yanî aniha du halet kurdî serê xwe hildane. Herêmî Kurdistan û Xweseriya Demokrat ew ê ku dibêjin Rêveberiya Xweser. Ferq û cêwazî çi ye? Li wir peyva Kurd di destûr danînê, rejîm bi te îtîraf nake, çi şer'iyet nêvdewletî, çi şer'iyet ji Şamê de, çi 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 bingehek yasayî, çi bin çi nînê. Serê xwe dikin. Kurdê vêrê tiştekî çi nebê, esas nebê, dibêjin toz û ba. Yanî wêrê haletik navê xwe Emrîkana got. Gotî ev haletik mueqet e, kengî şerê dijî DAIŞ xelas bê ew halet jî xelas dibe. Yanî Beynema vêrê, vêrê tiştekî dî ye. Hêlê bingehek heye, 1925 a îtîraf di destûrê Iraqê de dibêjê dibêjê Memlektil Iraq, Memlektil Iraq di qewmiyet hene. Qewmiya Erebiyê, qewmiyê Kurdî ye 1925 a. Sala 71 a, sala hefteyê rêkeftina hukimzatî bû. Piştra federaliyet çêbû, beyarê 688 çêbû, helbijartin çêbûn, referandûm çêbûn, parleman heye. Cewaziyek mezin di navbera her du aliyan de, Herêma Kurdistanê û Rêveberiya Gelek, gelek. A dîsan Amerîka li vê rê jî ne gerentor e. Eger gerentor ba, ka Kerkûk? Eger gerentor ba, ka Mexmûr? Ere gerentor, ka... Ser aliyê gerentor sekinî mayê. Birêz... Tê digê çawa ne? Yanî eger li vê rê piştî ev qas destkeft û Parleman û serok û ceyş û muwacehê DAIŞ Emerîka nikanîbû yan jî Kurd neparastin û eger Heşdi Şe'bî îzin ji Emerîkana nebira tecerruh nedikir êrişî Kerkûkê nedikir tecerruh nedikir êrişî Şengalê nedikir. Ji ber wê li wê rê Emerîka ne gerentor e, Emerîka ne damên e, Emerîka ji berjewendîk xwe dihê hez dike nav mala Kurdî bike yek. Îhtîmal e proje ku. Em ê ji ziyanên ku wê bi Kurdan bigihê em ê. Bibûre ez belkî derketim dervayî mijarê bes. Her ew mijar girêdayî wê mijarê ye. Te behsa pêşhate kir, te behsa hevkêşa siyasî ya Sûrî kir, te behsa êş û azarên gelê Sûriyê bi giştî û xelkên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî kir ku di çi rewşê de niha derbas dibin yan jî di hema van deh salên derbasbûyî de. Baş yanî. Pêşhate û hevkêşa Sûriyê rojane tê guhertin, yanî li ber çav e. Her kesek vî tiştê dizane. Tevaya bûyer, tevaya biryaran bi dan û standinan ve girê didin. Eger em li ser danûstandinan bisekinin, eger danûstandin bi ser neketin, negihiştin rêkeftinekê, her du alî li hev nekirin, di wê demê de çi ziyan wê bi Kurdan bike? Tiştekî Behsa ziyana bike. Tiştek, ez tiştekî dîsa, dîsa ez tiştekî. Niha min got ez ditirsim me mijûl dikin. Aniha rejîm li Cinêfê çi dike? Xelkê dibê tînê, opozisyonê dibê tînê, yo ên li xwe heyirandî. Astengiyan dirûst dike. Geme bi wextê dike. Wext ji berjewendiyê wê re ji xwe re. PYD jî li Qamişlo geme bi wextê dike. Ez dibêjim eger nav mala kurdî carek din nebe yek û eger PYD fi'len curet pê re çênebe xwe ji bin kontrola pkk û bin kontrola Şamê xelas neke û nav mala kurdî nebe yek, Amerîkan ne tim li deşta Cezîrê me biparêzê. Bawer bike, bawer bike. Çinkê Amerîka ça çinkê Amerîka çavê xwe li ser Kerkûkê damiran ser Şengalê heşt Kerkûk û Şengal. Eger Amerîka 48 saeta ez nabêjim 24 saet 48 saeta li Cezîrê nemînê ew nav lê dinin şerq û şemal Sûriye li Rojavayê Kurdistan eger Amerîka 48 saeta nemînê Ereb Erebê ji xwarê de werin eşairê Erebî ew ê ku xwîn ketî navbera me û wan ewa Ereb 48 saeta wê gelek zirarê bi Kurda bikin wê talan bikin herêmên Kurdî. Maalesef divê ev berçav bê, eva tiştekî berçav bê. Eger ev rêkeftinê hundir bi ser nekeve û eger bi mesûliyet û cediyet nebe û eger PYD curet vê re nebe xwe xelas neke ji beryarê Qendîlê, beryarê Şamê û eger nav mala Kurdî nebe yek, dawiya damî yanî Amerîkayê çi bike? Rojekê Amerîka rûrekî ji roja wê bêje ez li wêrê nemam û ev dijmanetiyê Amerîka di navberê me û Ereba de çêkiriye ala esas şerê DAIŞ dibe, emeliyen şerê El Muhît El Erebî Sunnî dibe. Emeliyen Sunne hemû bûne dijminê te li wir. Vêca Bi tenê wê ziyan bi Kurdan bike. Vêca ez bi hêvî me ez bi hêvî me eger rewşa me baş ba bila geme bi wextê bûba. Bila bi wextê bilîskîne. Bes madam rewşa me ne baş e memnû e qedexe ye lîstik bi wextê bibe. Baş. Vê bûyerê bi dawî me anî. Em ê derbasî bûyera duê jî bin. Ew jî niha diyardeyek zahîra nû li Rojavayê Kurdistanê peyda bûye. Qesedê yan jî aliyê desthilat li Rojavayê Kurdistanê welatiyên Kurd wekû rehîne desteser dikin. Yanî bi rastî tiştekî nû ye ku li Rojavayê Kurdistanê çêdibe malbat bê sûc û bê guneh tên desteserkirin. Yani wekû niha di destpêkê de min ameje pê kirî du malbatên Kurd her du jî xelkên Kobanê ne. Endamên her du malbatan digihêje 44 kesan. Ev du meh çêbûne ji aliyê Qesedê ve wekû rehîne di zindanên Qesedê de ne nehatine serbestberdan. Yani desteserkirina hejmarek kes ku zarok û jin û kesên bi temen û nexweş nav wan de hene heta niha di zindanên Qesedê de ne bê sûc û bê guneh. Hat wekû rehîne hatine desteserkirin. Çi şiroveyek jê tê kirin? Yanî spas bo şirovekirinê va mijarê. Belam ferq û cêwazîk di nêrînê me de. Te gotî eva zahîrak nû ye. Tiştekî nû ye. Nexêr. Ne, ne. Wekû rehîne ez dibêjim ev. Bawer bike. Revandin û desteserkirin her berdewam e. Bawer bike ji roja pkk hatî saha me û heta roja îro her revandin û girtin û lêdan û tehdîdê xelkê ere. Yanî eva tê wa wateyê ku dibêjin ev îdarak demokratî ye, îdarak ne demokratî ye. Me hakim û qudat û qeda ne, nexêr, nexêr. Yanî eger mehkeme hebana û eger fi'len qedaekî adîl heba û ew dibêjin em bingehên dewlêt li heq wel qanûn dîdinin. Binge ji xwe re dibêjin ha em bingehê. Ê ne bi va. Piştra zahîre çawa ne nû ye. Heşt efser dibatê munşeq ji cêşê Sûriyê, xelkê Efrînê û Helebê û Babê û Kurdê me bûn. Xwestin ji nav wa haletê derkevin, înşîqaq bûn, cuda bûn ji rû. Hatin li Cezîrê di nav. Mantiqê ku PYD tê de kontrol dike ew 8 bizir bûn. Kanî mesîrê wan. Hevalê me yê mekteb siyasî Behzad Dorsun kal ku ye? Ka vana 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 tiştin yani heq didin xwe, heq didin xwe. Me hakimê meydanî ji xelkê re çêkin, heq didin xwe kê bigirin bigirin, heq didin xwe. Yani baş e, baş e. Ne yani tiştin hene felen yani eger aqilmend tê de hebin, tu narê zarokekî çûçik nakê rehîne ji bo bavê wî. Bavê wî gelek sal xizmet wekirî. Bibûre. Kerem bike. Çend sala xizmet kirî nav îdara zatî de nizanim çi em bêjin xîlafi ketê çi bigir mehkemeke bide mehkemak elenî ema wellahî heta tu neyê xwe teslîm nekê ez ê zarokî te ev ne şuxlê Tu yasayekê de tu dîrokeke nav yanî welatekî Ewropî çênebûye ku bê sûc û bê guneh Polpota li Kambodya wa dikir. Û li Rûdîsya carê tiştê wisa dibûn kevin. Zemanê temîz. Baş birêz yanî dema ku em bêjin Qesedê aliyê desthilat li Rojavayê Kurdistanê bi vê cure siyasetê radibe bêguman Armanca ku wê jê heye dixwazin nameyekê bigihîne xelkê, dixwazin bizanibim name û armanca wê ji vê yekê çi ye, yanî belavkirina metirsiyê di nav xelkê de. Ji ber ku li gor ku yasanas dibêjin, yanî dema ku aliyê bi vî corê siyasetê radibe, vê yekê dixin çarçoveya em bêjin tawanên cengê de. Dema ku Qesedê bi vê yekê radibe, zarokan, jinan, kesên bi temen, bê sûc bê guneh desteser dikin wekû rehîne heta ku kurê wan xwe radest bike. Em bêjin bêguman ziyanekê digihîne civaka kurdî bi giştî. Bi nerîna te bi vê cure siyasetê çi ziyanê digihîne kurdan û navçeyên kurdî bi giştî? Na na tawanên cengê tiştekî dîn in. Niha bo ma tiştin li kampa Holê bibin bi DAIŞ re, ewa êlê DAIŞ, binemalê ewa tiştekî dî ye, ewa ceng e di navberê te û DAIŞ de te xelkekî êsîr girtî, ew tawanên cengê ne ewana. Bes ev di nav meselan Encûmena Medenî ya Minbicê kar dikir, destê xwe di nav diraviya te de bû, karê xwe dikir, îşê xwe dikir, te dizîk pê ve zeliqandî, te çi yanî eva navê xwe ne tawên evana eva navê xwe bê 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 edlî ye, bê bê qanûnî ye, bê yanî yanî eva eva dûrî dûrî heta dûrî exlaqê kurdî ye, yanî kengî çetê kevin, çete çetê kevin. Wextê piyaw û jinekê li ba me li Efrînê wa bû, di rêkê re biçûna wê ala esas rê digirtin, bi bi hev re digotin law jinek vê re digot lê gerin. Madam jin vê re ye neçin ser. Di zemanê fetrê navberê şerê cîhanê yekê û heta Fransa Sûriya kir dewlet, piyaw Bav û bapîrê me ji me re piya û li Efrînê newêrî bi tenê biçûya nav milkê xwe, jin bi xwe re dibirin. Wek jin wek wek kavirek. Vana ê baş e ew piya û ê te bû û ela esas xebatkar bû û munadil bû û cem te berdayî tu bû çi ji pîrejinê digirî tu bû çi eva yanî ez hez dikim nesîhetkê bidim wan. Eger eger mebestê wan çavtirsandina cada kurdî ye bes e. Ne bes çavê Kurda tirsandin, çavê Kurda şikandin. Kurd tehcîr kirin. Kurd kirine yanî Kurdistana Rojava kirine mebcene. Bes e yanî. Bes e te çav tirsandine. Yani dema ku her kiryarekê, binpêkirinekê, cûretawanekê bi vê bi vî rengî radibe, bêguman her kiryarek em bêjin nameyek wê heye. Dixwaze nameyekê bigihîne wekû te got. Êrê ew name xelkên Rojavayê Kurdistanê. Bes pirsyar yanî te got ne tiştekî nû ye ev Na na ne tiştekî nû ye. Ev tawan, ev kiryar, ev astengî yanî ne tiştekî nû ye li ser PYD, li ser Qesedê, li ser aliyê ku desthilat e li Rojavayê Kurdistanê. Pirsyar heta kengê wê berdewam bin? Ji ber çi rêgirî lê nayê kirin? Na vana wisa perwerde bûne. Wisa perwerde bûne û derfet jî baş bo wan lê hatî. Kesî negotî na. Heta niha xwepêşandanek Ne li Efrînê û ne li Serêkaniyê û ne li Kobaniyê û ne li Cezîrê dijî wan. Em bêjin Efrîn û Serêkaniyê çûn ji defterê wan derketin. Heta niha çend xwepêşandan li Cezîrê dijî va kiryarna çêbûne. Li Kobanê ce yanî yanî tevî wê. Berdewam dikin. Evana yanî ev bûye bûye ji wan re bûye seqafetik, bûye helwêstik. Çavê xelkê bitirsînin, bişkînin filan bikin da ku em yanî ka me çend şehîd dane û filan. Yanî wextê diçûn şehîdek bi nav dikirin diçûn binemalekê. Wextê dayika şehîd stêrek bibaranda deh jin diçûn ser digot eyb e Deyala zilxîtê bike. Karek te ku te kurê wê dayî kuştin. Ew dayika şehîd mecbûr dikirin digot lû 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 baba eva tu dibêjê zahîrak nû ye nema tiştekî kev ne yanî. Yanî wextê tu nehêlî bê dayika şehîd di istêra bibarînî. Tu dibêjê şerme ji te re de bilûlîne. Tu dêlê vana hêştî dayika şehîda bilûlînî. Baş. Ew vêca dayika navê wî Nîdal Derwîş navê wî çi ye? Nîdal Îbo. Nîdal Îbo. Dayika Nîdal Îbo ê wê nekin hepsê. Xwe gihand aliyên navdewletî her kesek ku destwerdanê bike ji bo wî serbestwerdana endamên malbata wê ew jî hat desteserkirin roja bi dû de. Em ê bên li ser Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî rola wî, berpirsyaretiya wî yan jî mesûliyeta wî di vê derbarê de. Yanî dema ku zarok tên binçavkirin, tên leşkerkirin, Her car Mezlûm Ebdê di twîtekê de, di nameyekê de li ser ragihandinê soz dide ku ew zarokên ku hatine binçavkirin, hatine revandin, hatine leşkerkirin vegerin himbêza dayik û bavê xwe. Lê heta niha ev yek nehatiye cîbicîkirin tevî ku rêkeftinek navdewletî îmze kiriye jî. Li ser vê malbatê jî Mezlûm Ebdê heta niha ti helwêstek Di vê derbarê de nedaye, bêdeng e. Yanî rol û berpirsyaretiya Mezlûm Ebdê di vê derbarê de çi ye? Ji ber çi bêdengî hilbijartî? Zanê berêz. Yanî min rêz li her kesayetîkî leşkerî û siyasî di nav PYD de heye. Eger Mezlûm Ebdî bê, eger Aldar Xelîl bê, eger kî bê, min rêz li her yekî ji wan heye. Belam Ew tiştê tu dibêjî ne di sukra mezlûm de ye yan di sukra filanî de ye. Çimkî evana. Min ev pirsyar kir ji ber ku soz daye. Ê vana eşxas in. Vana eşxas in û heqa soz nedin. Çimkî sîstemek heye. Ew sîstemê apocîtî, sîstemek eqaîdî ye. Ew sîstema di ser va eşxasê min nav gotine re. Yanî ew eşxas na heq e, yanî bi kêmanî rêzê li xwe bigirin soza nedin. Çimkî hêzik heye di ser te re ye. Yanî hêzik heye di ser berêz Mezlûm re ye, di ser berêz Aldar re ye, di ser vana re ye. Hêzik heye guhê xwe nadê van. Dibêje mehkema gel, dibêje dayikê şehîda, dibêje yanî hêzik heye ciwanên şoreşger. Ew hêza di ser va kesayetiye be ji ber wê ev kesayetî yanî Çi nînin li hember va hêzê? Hêzik heye dewlet kur di nav wan de heye. Hêzik heye kûr e, kes nizanê kî ye yan jî giş zanin kî ye, giş zanin kî ye û kont yanî PYD bi kesayetiyê xwe û eskerî kesayetiyê xwe û siyasî bi şervanên xwe kontrol kiriye. Hêzik di ser wan gişka re heye. Yanî eger eger meselen bo nimûne ne tenê ew kak mezlûm kirî yanî carê gotî ez garantör im yanî yê kurdî kurdî kal kumayî kal kumayî dawiya dawî bûye teref û teref e teref e ço çawa tê bêjê welayî ez Wateya gotina ten û biryaran ji PKK werdigire. Bica zanê em dibêjin em dibêjin ji PKK werdigirin. Hinek din dibêjin wela ji rejîmê werdigir. Hinek din dibêjin wela hinek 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 din wan îttîham dikin dibêjin wela ji Îranê werdigirin, ji Heşd Şe'bî werdigirin. Yani ew ewa xelk her yek bi rengekî. Belam va eşxasî ku me gotine tişt destê wan de nîne. Sîstemek heye. Ew sîstema ewa kontrol rewşê kontrol dike. Em ê bên ser bûyera siyê jî ew jî derbarê dawîn twîta Mezlûm Ebdê li ser şêwexistina rastiyên raperîna 12 Adarê ye. Pêş çend rojan hevdemîn salvegera raperîna 12 Adarê bû. Bi vê boneyê Mezlûm Ebdê twîtek belav kir tê de dibêje 12 Adarê yan jî raperîna 12 Adarê destpêka şoreşa PYD bû di 19 Temûza 2012 de. Armanca Mezlûm Ebdê ji vê yekê çi bû birêz? Yani ê min ez bêjim tiştê wisa em giştik sax in û me giştika destê me di nav wa serhildanê de bû wa raperînê de bû. Û em giş dizanin ne me şoreş kir, ne Kurda şoreş kir. Sewaen tevgera siyasî Kurdî ew PYD ew nizam çi. Eslan PYD nû hatibû damezrandin piştî Berêz Abdullah Ocalan hat girtin. PYD nîvê di hepsa de bûn, nîvê çûbûn Qendîlê, yek ji id wan Qendîlê Mezlûm Ebdî li Qendîl bû, ne li Qamişlo bû, ne li Kobanê, ne li Efrînê bû. Xelkê li Efrînê û xelkê li Kobanê û xelkê li Cezîrê bi çavê xwe dîn. Bi taybetî xelkê Qamişlo, destpêka li wê rê. Ez kanim bêjim ewa şoreş wextê tu bikî. Wextê tu mubadere bikî. Tu herê melebê Dêrizorê tişta bikî. Tu şoreşê dikî. Wextê tu herê yanî bes wextê dîwarek bi ser te de bihedimê. Te ne hajê, ne tevgera siyasî kurdî hajê hebû, ne Mezlûm Ebdî. Tevaya pêkhateyan beşdarî kiriye. Yanî ji xwe di vir de dixwazim bêjim dema ku bêjê. Ez fikrê temam bikim bibore. Me wek serkirdayetî siyasî kurdî me aga lê nebû. Me ji xelkê 20 ku Ereb, Erebê şofînî ji re Dêrizorê hatine hicûm ferîqê cîhad kirine û cem û xelkê me hatî kuştin. Bi şev, di wa şevê de mubadera tevgera siyasî kurdî dawe ji kafit ji koma partiyên kurdî re bîma fîhim peyede û civat bi şev wa şevê wa şevê civat di mala sekretêrê Partî Dîmoqratî Kurdî Sûriya de bû di mala Di mala sekreterê hizba me de bû, PYD hat beşdar bû û xêrî PYD beşdar bûn ehzab giştik rabûn çi kirin xeyarê tehdîe ino eger bi vî rengî her du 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 tişt kirin yek em ê şehîdê xwe bi şeweyekî cemawîrî veşêrin cada kurdî germ e du em ê em ê tehdîe bikin bela fi'len şehîd hatin veşartin lê lê di wir de neskinî bû şoreş bû serhildan yanî xelkê Dirbasiyê û xelkê Amûdê û xelkê Dêrîkê di hefteyekê de di heftakê de miletê Kurd miletê Kurd dezgeyên dem û dezgeyên rejîmê li herêmên Kurdî nehiştin. Ê baş yanî bi vê tweetê Mezlûm Ebdê çi rastiyek perdepoş kir? Veşart. Yanî eger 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 gotî eger gotî me kirî ne rast dibêje. Çimkî ne me kir ne wan kir. Destpêka şoreşa PYD bû dibêje wekû derencam jî Rêveberiya Xweser. Ne, ne, ne. Bilakis, bilakis. Me û PYD me tehdîa cada Kurdî xwest çimkî rejîmê cebha Colanê berda rastî xeterek çêbû. Rejîm jî dudî me bû opozîsyon. Cebha Colan berda Emîd Mahir Esed ji Colanê ji Molanê sîleh kişandin hat Metarê Qamişlo hat Lîwa 135 li Efrînê yanî mantiqê Kurdî tetwîq bû û û gihîşt derecakê ku em pê hesîn yanî tu tu şoreşekê yan serhildanekê rawestînê lê xelk werê îxma dike te bikujê xelkê te yanî me ji bo kuştinê xelkê berdewam nebe çimkî me bine ême hînga me got şoreşa kurdî li vêrê yan yan va serhildana gihîşt mebesta xwe mebest çi bû Bi xwînê şehîda hebûna Kurda li Sûriya tesbît bû. Yani me kesî berî wê Ebdulhelîm Xedam û Beşar Esed digot Kurd li Sûriyê tu Kurdî çi? Kurd Sûriyê tune ne. Sûriye li Erebî ye û Sûriye li Erûbe Sûriye. Di wê de bi xwîna şehîda. Li her paytextek Ewropî xwepêşandan çêbûn. Li vêrê li Hewlêrê birêz cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî xwedî derket li wa serhildanê. De de de. Me gişka tebeqê siyasî kurdî bîma fîhim PYD me tehdî a xwest da ku rejîm nehêtê ne nehê menatiqê kurdî xezo neke. Gelek dibêjin raperîna 12 Adarê destpêka şoreşa Sûriyê bû ji ber ku aliyên kurdî yekem alî bû ku li dijî rejîma Esed rawestiya derket wê di sala 2014 de. Ez ê tiştekî bo we bêjim. Bila belkî ne. Tu jî li gel vê narînê ye destpêka şoreşa Sûriyê bû? Nexêr, nexêr, na, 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 tiştekî dî bû şoreşa Sûriyê ji bo Ezêzî de dest pê kir. Ez ê tiştekî bû PYD. Ême li Heleb bûn. Û berpirsê PYD ew jî bi me re muşareke dikirin meselan ku tehdî ev bikin. Hînga Berêz Abdullah Ocalan ji hepsa xwe de namak nard ji qiyadê PYD re. Eva wek melûme, wek zanyarî, wek name di wa namê de name şandibû ji Cemîl Esed re. Mamê apê Beşar Esed. Di wa namê de tehdî a xwestibû. Ino Kurd û Elewiya em bira ne û em meriyê hev in û em gelek li îca em hêvî dikin win miletê me li helaketiyê nexin. Va qiyadê PYD ev ev eşxasên niha hene qiyadê PYD dikin vana bi destê xwe çûn wan mektûba dan. Yanî PYD musaheme kir di tehdîê weda da. Belê. Wek xêrî xwe. Me kesî tu şoreş nekir. Ez dixwazim vegerim tweeta Mezlûm Ebdê. Yanî dema ku dibêje destpêka şoreşa PYD bû di 19 Temûza 2012 an de wekû derencam niha rêveberêk xweser heye li Rojavayê Kurdistanê û dibêje tevaya pêkhateyan beşdarî di vê raperînê de kirine. Yanî ji ber çi Mezlûm Ebdê niha di vê demê de hewla şêwexistina rastiyên raperîna 12 Adarê dide? Yanî mebesta wî ji vê yekê, ji vê tweetê di vê demê de dema ku rastiyên raperîna 12 Adarê dişêwîne. Me heq heye. Yekê bigihîne yanî me heq me heq heye em rastiyê bêjin. Belê. Me heq tune em bêjin bo çi te wa kir. Ji wî bipirsin bêje bo çi tu tweetê wisa derdixê. Tişt dûrî rastiyê. Yanî nabe yanî yanî Xwazin nerîna te yanî çi şirove ji gotina wî re ji tweeta wî re tê kirin. Wek me gotî, wek me gotî. Wek me eslan ne yanî PYD ti şoreş li Rojava nekirine. PYD 2003 hat damezrandin. Nîvî endamê di wan di hepsa de bûn piştî Abdullah Ocalan hat girtin û hêdî hêdî ji xwe re tenzîmatê xwe û sirrî rêk dixistin. 2003. Ne şoreş bû, îstîlam û teslîm bû, radestkirin bû. Ew ê 2012 û 13 bûye, îstîlam û teslîm bû. Yanî ne mewdûê wellahî şoreş û hizbekî siyasî erê. Fir'ek ji fir'ê PKK li Sûriya 2003 damezrandin erê. Kewadirê xwe nûşatayê xwe tekra careke dî aktîv kirin erê. Xelkên wan di hepsê de bûn erê. Lê di 2004 de Em jî aktîv bûn, ew jî aktîv bûn. Çimkî çavê rejîmê hatin şikandin. Rejîmê got wela Kurd mukewênekî sereke. Piştî 2004 a zanê çawa bû serbestîk di karê siyasî de çêbû. Ew jî aktîv bûn û çalak bûn, em jî çalak bûn û de de her keskî karekî xwe. Me karê siyasî dikir, me ti şoreş museleh ne me ne wan ti şoreş nebibûn. Eslan çekdarî û şoreşên çekdarî piştî 2011 li Sûriya çêbûn. Kesî PYD wêrî bû dabancakê rakê pê şoreşê bike. Şoreşê çi? Damezrandinê hizbekî siyasî tiştik e û şoreş tiştekî dî ye. Piştî 2012 bû tiştekî dî, bû kîfah, bû bû şerê çekdarî û bû îstîlam û testîr bû yanî ew tiştekî dî ye. Wekî dî ne me Ne wan me çi şoreş li Sûriyê nekirine. Û ew tiştê 2004 a bûyerek bi ser me de hat û me tehdîe xwest ji bo em li înqaz ma yumkin înqaz û em nehêlibin cehafêlê ceyşê rejîmê di menatiqê me kevin û xelkê me talan bikin. Baş. Bên li ser asta Sûriyê jî me bisekinin dawîn bûyer ew jî doh derbasbûna deh salan li ser şoreşa Sûriyê bû. Dehemîn salvegera destpêkirina şoreşa Sûriyê bû. Birêz yanî deh sal derbas bûn li ser şoreşa Sûriyê. Piştî derbasbûna deh salan hevqey sal ji kuştin, binçavkirin, talankirin, derbederî, koçberî niha şoreşa Sûriyê di çi qonaxekê de ye, ketî çi merhelakê de? Tu çawa vê dimarî? Bawer bike deh sal derbas bûne û mirov ditirsê deh sal din jî derbas bin. Yanî xelkê Sûriye bi am û xelkê Kurd jî em bêhêvî bûne yanî. Sûriye û Kurdistana Sûriye parçe parçeyê bûne. Yanî Sûriye te dî Cebhete Nusra dewletek ji xwe re çêkirî, opozisyona girêdayî Tirkiye dewletek ji xwe re çêkirî di Efrîn û Dir El Furat û nizanim Serêkaniyê de PYD ji xwe re tiştek çêkirî, rejîm yanî va Û li herêma hemî ya mesela li herêmê ku di nav rejîmê rejîmê kontrol kirî dolar bi 400 û 4200 ye. Li Idlibê bi 4300 ye, li Efrînê niza yanî mixabin şoreş bû. Xelkê sivîl kir. Berê wan ne li ser çekdarkirina şoreşê bû. Hez dikirin bi xwepêşandana bi diruşmin demokratî û azadî û aştiyane û şoreşa azadî û kerametê bû. Belam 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 zû zû geş bû û di mawey çend hefta de ji Der'a gihîşt Amûde û Kobanê û Efrînê û Dêrizor û Helebê de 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 de. Rejîm tirsî. Wextê rejîm tirsî dest bi teq û reqê kir û rejîmê teamulekî emnî bi wa şoreşa sivîl re kir. Baş niha ez dixwazim bizanibim niha şoreş di çi qonaxekê de ye? Tu çi navî lê dikî? Ketî çi merhelakê de? Niha ne şoreş e, niha krîza ye. Krîza. Krîza çekdarî ye. Sûriye bûye Commonwealthek, Commonwealth yanî, Commonwealth yanî cezîren, her yekî cezîrak ji xwe re çêkirî, li her erdekî hakim û mehkûm heye, li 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 erd li li menatiqên Sûrî aniha nan û man tiştin bi perê Tirkî tên kirîn. Baş. Tu dibêje nema navê şoreş e. Destpêk şoreş bû 2011. Krîze ye, niha krîze ye. Niha tu dibêje krîz û milmilanî ye. Baş birêz yanî dema ku xelkên Sûriyê yan jî gelê Sûriyê bi aştiyane derketin xwenîşandanan ji bo mebesekê ew jî herifandin rûxandina rejîma Sûriyê ya diktator û sitemkar bû. Yanî niha di aso li pêşiya şoreşa Sûriyê hene yan wê rejîma Esed wê li ser desthilatê bimîne şoreş bi ser nakeve yan jî wê were jinabirin yan jî wê berovajî wê be. Gelo bi nerîna te wê rejîma Esed bi bimîne yan jî wê şoreşa Sûriyê wê bi ser bikeve û armancên xwe bi cî bike? Tu çi pêşbînî Ez ê di tişta bêjim. Yan jî gor gitî dibêje krîz ne şoreş. Yek serokê îtîlafê hat vêrê axaftinek kir ne ji min tenê ne ji xelkekî. Gotî deh sal derbas bûne û wê gelek dirêj kê çareseriya siyasî li Sûriye. Çareseriya siyasî çinkî rejîm çareseriya siyasî nake. Gotî em hewl didin heta em bi çareseriya siyasî kînin em tiştekî rewşa xelkê baş bikin. Tiştê dudiyê ewro îro. Îro daxuyanek derketî wezaret wezîr wezî wezaretî dervayê Emerîka û î Fransa û Almanya û wa dizanim Holenda û Keneda çend wez ew ê manî Brîtanya ew ê ne ew ê destê xwe di nav krîza Sûriye de hene. Tu wa daxuyanê ji serî de heta dawiyê dixwînê erê dibêjin em qebûl nakin û em ê çênabê Beşar Esed bê mehkeme derbas bê û ewana jî yanî gelek bi sarbûn û hê hêdî hêdî ew jî ew jî yanî weke eno ew jî lîstikê bi wextê bi xelkê Sûriye re dike. Baş birêz yanî eger em vegerin eger em vegerin destpêka şoreşa Sûriyê piştî ku şoreş dest pê kir êdî em bêjin gelek welatên herêmî navdewletî destwerdan Sûriyê de kir niha Sûriyê bi ser çend hejmûnekî hatine dabeşkirin hem Îran hem Tirkiye hem opozîsyon Qesedê Emerîka Rûsya yanî her yek hejmûna wan Li di nav xaka Sûriyê de heye. Tu dibêje li gor axaftina Serokê Îtîlafê yanî çareserî hîn ne diyar e. Û li gor daxuyana daxuyana Wezaretê Derve ew jî dibêje daxuyana. Eger krîza Sûriyê wiha çareser bû, bi nerîna te wê çi cure çareseriyek be? Piştî ku bêhtir ji nîvê gelê Sûriyeyê derbeder bûn, koçber bûn, penaber bûn, bêhtir ji 500,000 kes hatin kuştin û binçavkirin. Zanê ew di yanî eyb e ji komilgeha nêvdewletî de ku destê xwe nakê nav va rewşê û va xelkî sivîl xilas nakê. Yanî xelkî sivîl ew ê li cem rejîmê jî birçî ye û xelkî sivîl ew ê li cem îdara zatî jî birçî ye û xelkî sivîl bin pêlavê Cebheti Nusra ew jî birçî ye. Xelkî sivîl birçî ye. Xelk derbeder bûye. Bawer bike yek niha em bêjin serê kaniyê li vir bimrê nikanê tu nikanê bibê serê kaniyê veşêrê. Yanî krîza ji vê krîzê mueqedtir û xerabtir nîye. Wê çawa çareser bibe eger dewletin mezin wek Amerîka, wek Rûsya, Amerîka û Rûsya yanê bi cediyet bifikirin yan jî eger berjewendiyê wan cîbecî bûne. Ez dibêjim yek ji ewa wextê şerê DAIŞ nemîne, yan DAIŞ nemîne. Nifûzê Îranê zeîf bibe. Îhtîmal e, îhtîmal e çareserîkê bike. Ê bes ne nifûzê Îranê li Sûriye û Lubnanê zeîf dibe û ne DAIŞ zeîf dibe û ne rejîma Esed berdide û ne ne ne. Yanî aniha eger Kesek bi cidiyet yanî em bêjin eger wisa herê Sûriyeyê pênc Sûriya bê. Belê. Wirde wirde dê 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 bere teqsîmê herê û temaw teqsîm dibê emir waqe. Baş em bên yanî Li ser asta Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî piştî derbasbûna deh salan ji şoreşê, em bêjin gelê Sûriyê. Çi destkeftek ji şoreşê bi dest ve anî û eger li ser asta Rojavayê Kurdistanê jî Kurdan çi destkeftek ji şoreşê bi dest ve anî wergirtin? Li gorî nerîna te. Yanî bi rastî mirov kanê tecrî riyah bî mala tiştehî sifûn. Yanî tiştê ku li Sûriya bûye ne niha dibê ne xelkê Sûriya ne ev dixwest. Xelkê Sûriya guhertinên dîmoqratî dixwestin. Xelkê Sûriya dixwestin Sûriya paqij bibe, Sûriyak nû çêbibe, Sûriya ne Sûriyak tijî mezalim û tijî kuştin û tijî filan û û û û û binemalek pênc nefer bin yek li Elmanyayê û yek Kenedayê û du du li Sûriyê mehsûr bûne. Yanê Tu destkeftek bi dest ve neanîn li gorî narîna te. Ne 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 bi bilakes bilakes Bûna qurbanî. Yanî ne bes wa niha xelkek dibêjê rehme li zemanê berê kêşka ev şoreşa nebûba xelkek dibêjê kêşka ev şoreşa nebûba yanî her rewşek me bo nimûne em ê tiştekî ez ê li Efrînê bêjim xelkek wextê zemanê PYD me ji wan dipirsî digoya bo wellahî rejîm ji van çêtir e wextê PYD çûne niha dibê yaxî wella PYD ji van yanî tim Tim diho ji îro ve yanî ev jî destêwerdan e. Ev jî ne bi emrê Xwedê we dibe, ev jî bi emrê Tirkiya we dibe, bi emrê Îranê we dibe, bi emrê Îsraîl we dibe, berjewendiyê du we li cîwar in, etma in, hemû gihîştine hev û Rûsya û Amerîka jî wê çawa di Şerq el Ewsat de qutbek hukum ke yan du qutb hukum kin. Ela el exleb wê di Şerq el Ewsat de bibin sê qutb. Qutbek Amerîkî ye, qutbek Îsraîlî ye, qutbek Rûsî ye. Em li ser Rojavayê Kurdistanê bisekinin. Çi sînaroyek li pêşiya navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ye? Dawîn pirsyar. Eger rewş wiha be, dewam bike. Ez reşbîn im. Yanî êmen meselan piştî piştî têkdanê cografiyê Rojavayê Kurdistan, rûştinê çûndinê Efrînê û Serê Kaniyê û û aniha mintiqê Cezîrê jî muhasara û Misirê Cezîrê girê dane bi Reqqa û Dêrizor û Hesekê û û û yanî eyn em bêjin tiştek di Kurda em bêjin projeyê Amerîkî hebe û tiştek li wir biqedê jî dîsa ti eqliyê Ereb ekseriyê ne Dêrizor ke yanî cografiyê Îranê û Tirkiya kanî bûn di va maweyê çend sala da kanî bûn cografiyê Rojavayê Kurdistan têk bidin û cografiyê Rojavayê Kurdistan wextî cografya nema, cografya nema, xelkê te jî nema û texyîrê demografî jî çêbû ka çi? Yanî em hinek dibêjin guhertinê demokrasî li Efrîn, demografî li Efrînê çêbû, Cezîrê baş e pêş vayê nav lê dinin şoreş û krîza û îdara zatî û nizanim çi pêş wê em bêjin Li li bajarekî wek Qamişlo 90% Kurd bû niha 50% Ereb e. Baş yanî em bêjin bi giştî hem rewşa Sûriyê bi giştî û hem jî Rojavayê Kurdistanê bi taybetî girêdaye cidiyet û riştbûna em bêjin welatên zîlhêz û Komelgeha nêvdewletî. bi taybetî Amerîka û serkeftina danûstandinên Kurdî jî girêdayê cidiyet û riştbûna Amerîka. Dawiyê de gelekî spasiya Mêvanê xwe endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Birêz Nûrî Brîmo dikim. Spas ku îro jî li gel me bû. Temaşevanên birêz bi vê yekê em digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.